لباوة تشتنو سكرينا صايمة دخل نيسا تهديد كنوة يعني تهديد مشتني دخل ماشي هم يرودني يعني صايمة مرود النام كما دس بيكر أرياس قربان يعني هذا المدى عيني نقرأ في حفتة مثلا حفتة شونا أم نقرأ دمكي يعني سكريك لي تمام تمام برخيب تمام Çocuğum için savaştığım için suçluyum. Barış istediğim için suçluyum. Meliser ve axa pîroz ya mezrabotan, welatê roj û ronahiyê ji jînwarên Zagrosê dergoşî ji mirov û mirovahiyê re kir. Me yekemîn tovên jîn û vejînê li ser vê axa pîroz reşand. Zîl da, zîn da û jîndewêr kir. Me dergûşa bi hezaran zarokên xwe û kulîlkên mezrabotan hejand û me biheskirin û tîrêjên rojê lorand û mezin kirin. Me ji bedena xwe dîroka mirov û mirovahiyê afirand. Em bûn ax, me bi hestirên çavên xwe baran barand û me ji bedena xwe roj û ronahî xwe liqand. Em bûn afrîneriya jiyanê û me navê xwe kir jin û jiyan. Em zîndewêr bûn di herekiya jiyanê de. Me felsefeya roj û ronahiyê xwe liqand. Zanista mirov û mirovahiyê ya li ser pîvana jiyaneke rewiştî û polîtîk ya civakbûnê bi pêşxist û avasaz kir. Em carna bûn felsefevan li jiyana herî xweşik û bedewîn geriyan. Carnan em bûn mamoste û me civak perwerde kir. û carnan jî em bûn şîfakar, em bûn dermanê birînên bi hezaran salan û me zanista jînejîn bi pêşxist. Me civakeke xwezayî ya li ser esasên pîvana wekhevî ya demokratîk û azad ava kir. Me dîroka civaka xwezayî ya jinsalarî nivîsand. Em bûn dayîkên xwezayê û di herikandina jiyana mirovahiyê de bûn dayîkên xwedawend. Lê mixabin û sed mixabin. Dem û dewran li me zîvirîn û roj li me bûn şev. Weke ewrê reş li ser serê me kirin şeqşeq, xirecir û tofan li me barandin. Dengê lorik û awazên me xut kirin. Destkeftî, berhem û nirxên ku me bi xwîn û xwêdana xwe ava kiribû, bi darê zorê ji destê me girtin. Nirxên me hatin bin pêkirin û felsefeya me ya hem jiyanî hat talankirin û winda kirin. Piştre jî delaliyên li ber dilên dayîkên xwe bi destên wan celadan bi awayekî hov hatin qetil kirin. Êdî li dewsa lorik û awazên me şeqşeq û xirecira şergirt. Ay delale min odaye xulam alahayey Were waze delale dile xwe bihejîne Were waze dezbirîn ala bişidîne Were waze ji delale Lê dayîkê heyranê wan zanîbû hevîrtirşka ku me bi lorik, awaz, hêst û enerjiya xwe bi bedewî straye û di axa pîroz a welatê rojê de havên kiriye. Weke Dicle û Firatê bi pêl û pêlên bêhempa û naraweste. Deng û awazên xwezawendan jî dê her bilore. Dergûşa delaliyan dê her biheje. Teşiya jiyanê dê her were ristin. Kezî bi kezî û dê di destê kezî zeran de were hûnandin. Destarê ger û gerdûnê dê her were hêrandin. Berxwedan û tekoşîna azadiyê dê her heqîqeta jiyana me be. Her ku zarokên me bi destê dehaq û celadên weke Esad Oktay dihatin kuştin, qetilkirin û dizîn, hêrsa me jî zêdetir dibû. Agirê dilê me geştir dibû. û çanda berxwedana me
çanda bilindkirina tekoşîna me jî ew qas mezintir dibû. Em bûn dayîka Üveyş, me li dijî tarîtiyê roj û ronahî afirand. Me li dijî mirinê jiyan, li dijî şer aşîtî, li dijî neheqiyê wekhevî û li dijî bêedaletiyê felsefeya hemjiyana azad înşa kir. Me bi hezaran zarok bi soz û peymana heqîqet û azadiyê mezin kirin û me ew kirin xizmeta berxwedana azadiyê. Ji xwe de heq û celadên hov jî herî zêde ji vê yekê ditirsiyan. Ji ber ku wan celadan baş dizanibûn ku ew zarokên ku bi şîrê dayîka xwe hatine xwedîkirin, bi çanda soz û peymana azadiyê hatine mezinkirin ve tu carî xwezawendên xwe jî bîr nekin. Êdî em bûn heqîqeta zarokên xwe di her kêliya jiyanê de. Berxwedan û têkoşîna zarokên me jî bû heqîqeta jiyana me û em bi hev re bûn yekpênaseyên jiyanê. Em li ser vê axê û di dîroka vê axa pîroz de bûn deng û awazên jinên berxwedêr û têkoşêr ên weke Zarife, Besê, Sakîne, Sêvê û Asyayan. Li dijî teslîmiyetê em bûn dengê Rindexanê, li dijî dengê Mêrane em bûn dengê Meryem Xan, Eyşeşan û Dayê Xatûnê. Li dijî pênûsa Mêrane em bûn awaza helbesta Mestûre Kurdistan. Em bûn hewar û gaziya dayîkên Arjantînê yên ku di sala 1976 de li dijî faşîzma desthilatdaran ji bo zarokên xwe li ber xwe dane û têkoşiyane. Tirsa dijmin pûç kirine, çong li faşîstan şikandine. Dayîkên Laçîkspî yên ku li ber Plaza de Mayo ala azadiyê bilind kirine, çanda berxwedaniyê bi pêş xistine û li têkoşîna zarokên xwe xwedî derketine. Em bûn dengê berxwedana dayîka Laçîkspî İpek Ateş, a ku li dijî polîtîkayên faşîzmê ya pişaftinkar ku di contaya 12 îlonê de li ser girtiyên azadiyê dihat meşandin. Ji ber ku bi Tirkî nizanibû, her dikarî bi rondikên çavên xwe û bi agirê dilê xwe, bi kurê xwe Kamber Ateş re biaxive û bibêje: Kamber Ateş nasılsın? Em li şûna lorik û awazên xwe li ber deriyên zindanan û li gelek kadên jiyanê de bûn berxwedan jiyanê. Êdî pênaseya me bû dayîkên Laçîkspî kevneşopiya me ya çanda berxwedanê di her dem û dewranan de berdewam kir. Em ne ji panzêrên wan, ne ji lêdanên wan, ne ji îşkenceyan, girtin û binçavkirinên wan û ne jî ji ketina zindanên wan netirsiyan. Em bûn dayîkên Şemiyê û her şemî li qada Galatasarayê bûn deng û hewara hesabpirsîna zarokên xwe. Wekî sembola dayîkên Şemiyê, dayîka berfo jî gotibû: Analar yanar, yanar, yanar yitirmişim kapı bacaları bakıyorum hep bütün açıktı gözlerim için Cemil gele, Cemil Kırbayı gele. Hefteyek me bû heft hefte û her heft hefteyên me jî bûn 40 sal. Lê dîsa jî me dev ji berxwedan û têkoşîna xwe ya qadan berneda û em ê dev jê bernedin jî. Em bûn dayîkên aşîtiyê û em li dijî hişmendiya dagirkerên ku zarokên me di gorên komî û gorên bêkesan de veşartine têkoşiyan. Dema ku bi rêya kargoyê hestiyên egîdên me ji me re hatin jî, wekê dayîka Xalîse Aksoy jî got, me ji ber mîrasên zarokên xwe yên pîroz şerm kir ku hêstir û rondikan ji çavên xwe bibarînin. Em wekî dayîkên aşîtiyê û dayîkên Laçîkspî carnan li Meclîsa Anqerê di çalakiyan de bûn, carnan li navenda şaristaniyê ya Parîsê, carnan jî ji bo Kurdnekujî û Yekîtiya Kurdan biradestkirina laçikên xwe yên spî li ber tika û lêvan de bûn.
Bi kurtasî em li her derê di çalakiyan de bûn. Em li dijî qirkirina zarokên xwe û li dijî komkujiya gelê xwe bûn hewara dayîkên Roboskî ku ji bo kiryarên wan werin darizandin û ji bo edaletê were têkoşiyan. Êdî pênaseya me bû dayîkên Roboskî. Di pêvajoya Xweseriya Demokratîk de li dijî qirkirina xwezaya me, li dijî qirkirina ziman û çanda xwe, li dijî talankirin û wêrankirina erdnîgariya xwe, em bûn parêzvanên ax û welatê xwe û me xwe parast di kolanên Cizîra Botan de. Em bûn dayîka taybet û bûn dayîka Cemîleyê. Em bûn hêvî û baweriya dayîka Xatûn Tolûk a ku bi salan di gelek xadên jiyanê de têkoşiyaye. Bêtehemûla hêzên dagirker, ên ku li bajarê Anqereyê êrişên cesedên nemirî kirine wê ew qas tirs û xof xistibû nava dilên neyar û dijminên xwe. Em bûn hewar û gaziya dayîka Emîne Şen Yaşar a ku ji nehê adara 2021 ve li ber Adliyeya Rihayê di nobeta edaletê de ye. Dayîkên ku zarokên wan di zindanan de ne, înfazên wan hatine şewitandin û nayên tehliyekirin, zarokên ku nexweşiyên wan giran bûne divê werin tehliyekirin û nayên berdan, li dijî polîtîkayên mutlaq tecrîtê ku bişkînin, vêga li gelek bajarên Tirkiyeyê û Kurdistanê di nobeta edaletê de ne. Bi kurtasî pênaseyên me dayîkan gelek bûn. Em bûn dayîkên Laçikspî, dayîkên Aşîtiyê, dayîkên Roboskiyê û îro jî em bûn dayîkên edaletê. Lê her dem û dewran berxwedan û têkoşîna me her weke ava Dîcle û Firatê herikî. Her dem weke ava şîn şînbûna xwe parast. Her dem ji bo aşîtî û azadiyê lorand. Her dem destarê gennim û gerdûna xwe gerand û her dem keziyên xwe yek bi yek bi destên kezî zeran bi hev re hûnandin. Êdî bes e, dem dema azadiyê ye. Ulaşacaktır zafere. Anne o çocukların açlıktan kurtaracak. Anne erir, biter. Ama yine davasından vazgeçmez, çocuğunu asla terk etmez. Su olup dökülecek yere. O emeğine ulaşacak. Anneler durdurulamaz. Anneler durdurulamaz. Annelerin önü tutulamaz. Anneler baskıyla bastırılamaz. Ben anneyim. Ben